Evvara ve bxer binerin çarpelmede ya panoráma çarpelê îşev dîsem bi çend sernivîsên giring ê rojevê bi hev rane. Ez û hevalê min rêzdar me Selîm Uzun em ê bi hev ra rojeva germ hem li Rojhilata navên û hem jî li welatê me Kurdistanê em ê hinekî behsa wan bikin, şîrove bikin. Lê em hêvî dikin dîsa ku hûn bi têbinî û pirsên xwe beşdarê bername me bibin. Birêzkek Selîm, tu bi xêr hatî? Navxerê da be, spas bo hemûyan. Belê, Temaşevanê me jî. belê kek Selîm. Em dizanin ku îro sed û sê salî ya jî sed û çar saliye ew kê ye? Çi ye navê wî? Peymana Lozanê ye. Peymana Lozanê em dizanin ku welatê me herçend di Qesrî Şirîn de bibû du perçe, lê ew ê Lozanê de bû çar perçe li ser çar ew ke hate dabeşkirin û misogerkirin. Ji wê rojê vir de ew dewletên ku Kurdistanê dagirtine ji bo asîmîlasyon û nehîştina welatê me Kurdistanê çi ji destê wan hat kirin û hêjî dikin. Lê beramber wan dîsa gelên Kurdistanê bi giştî li seranserê Kurdistanê ji bo hebûna xwe, ji bo welatê xwe, ji bo zimanê xwe û ji bo gelê xwe serîneta wan din her tê koşan û heta îro jî hê tê koşin. Li ser elbet Lozanê meriv dikare gelek tişta biaxive, çawa pêk hat, çima pêk hat, heta niha çawa bû. Gelo hê Lozan heye ya tune ye, Lozan pelişiye ya ne pelişiye. Werhasil li ser wana gelekî tişt meriv dikare biaxive û ava niha Lozanekî nû jî ya jî ewkekî nû jî niha li rojhilata navên şerê Amerîka û Îran û Sûriye û Iraq û dîsa li rojhilata navên şerekî nû heye. Dibe ku bibe Lozanekî nû îje ka dê çawa pêk bi dawî bê em nizanin, lê em bi giştî dibêjin em wî biryarê rûreş dikin. Ew biryara ku welatê me û ji binê xelkê me ku heta ji bo tunebûna wî ew kirine em rûreş dikin û em dibêjin me wî qebûl nekiriye û em nakin jî heta ku welatê me azad bibe. Enzam ka tu tiştekî bêjî kerem kî. Ya bi Kurd dixwazim bêjim ku di destpêka bîstan da bi peymana Lozanê carekî dî qedera milletê Kurd bi destên hêzên emperyal, kolonyalîst ê mintiqê hate tayîn kirin û ew sed û sê sal e ku Kurd bi ev qedera reş jiyane. Lozan yani di dîroka Kurda da, di jiyana millî ya Kurda da, di warê ziman da, warê çand da, warê demografî, coğrafya û jiyana civatkî da tesîrekî pir mezin hiştî. Meriv dikare bêje ku heta hücreyên piçûk ê milletê Kurd tesîr kiriye. Milletê Kurd kiriye çar parçe û welatê Kurda kiriye çar parçe. Pêwîst e ku akademîsyenên Kurdan, tarixzanên Kurdan di peymana Lozanê di dîroka Kurd û Kurdistanê da tê çi vateyî, çi bi xwe re anî û çi qas ser qedera milletê Kurd tesîr kirî, di wî warî da xebatekî bikin, lêkolînên kur bikin, hêviya me heye. A duya jî em dizanin ku li hemû dinyayê, li Ewropa, Amerîka û gelek ciya da aniha neslekî nû ê Kurda di unîversîteda da, di parlamentoyên wan welata da, di qadê jiyanê her jiyanê da neslê nû ê kêrhatî, akademîsyen, siyasetmedar, tarixzan, zimanzan derketine, hukukzan wazîfekî dikeve ser milê wan ku di warê navnetevî da
دو پیمانا لوزانی بکوین و بینن حوله و او دولتین که بونه سبب او پیمان امضا کرنه پیوسته وزرا خوش ملتی پر بخوازن او ناقیا دیروکی جورتی راکن او انگلتره بو، فرانسا بو، ایتالیا بو، ژاپنیا بو، یونانستان بو، رومانیا بو، کرالیتا سربستان و سلووانیا بو لی سه دولت تعیین کرد بون انگلتره، فرانسا و ایتالیا. بالحصا انگلتره و فرانسا بون وک بکتیه و پیمانا لوزانی کردستانا روژاوا دبن کنترولا فرانسا مانداته فرانسا تسلیمی عربا کرن ایراجی انگلیزا وانا پاراستن و نقطه داوی دخوازن بیجن که اصل خدا امری او پیمانی هم پیمانا سایکس پیکوس هم پیمانا لوزانی 3 سال بو حقوقا لگور پیمانی او پیمان گرک 3 سال او با آنها دواری سیاسی و حقوقی دا او پیمان کتنه یعنی جورته رابونه لی فجیانی دا پراتیکی دا دمشینن هنن بالحصاب ترکیه بالطیبات بتوندی خودی دردکوه هزین امپریال زیده دنگه خو نکنجی لی تو اوک جی نکرنه یعنی نگوتنه او پیمان ایدی مگری ناده پیوسته ویاجی بیجن اما او رو پیمانا لوزانی او دیروکا کردادا تشتێکی ڕەشە وەک تەژی گوت ئەمڕۆ ڕەش دکن ملەتی کورد ڤیا بیر ناکە و ئاف ناکە. بله gelek spas. Raste peymana Lozanê 100 sal bû lê em dikarin bêjin peymana Lozanê cara ewilê di 1974 da Tirkiye bi îşgalkirina Qibrîsê peymanê perçe kir yani evkê peymanê şikênan piştî wî li başûr ya jî li Iraqê statiya başûrê Kurdistanê dîsa peymanê ew kir lê ku em dibînin di 2017 da di referanduma Kurdistanê da İngiltere carekî din peymana Lozanê li ser Kurda ferz kir nehêştin ku Kurd wî ku ji seda not û tu di dengê xwe ji bo serxwebûna xwe ew kiribû rabûn li dij wî tevgeriya İngiliz û her wiha Amerîka jî piştgiriya wî kir û nehêştin carekî din Kurda li ser peymana Lozanê dane seknandin divê meriv viya bêje elbet li ser dîroka Lozana Kurdistanê gelek tişt hatine nivîsandin û gelekî ew jî biye heta Kurd Lozanê dane mehkemê jî ka îca ewkî wî jî çawa dibe em ê bibînin lê em dizanin ku Kurd li beramber peymana Lozanê 103 sale em dikemin 104 ew dê dîsa ji wê rojê hetan qebûl nekirine tê ji îro pê da jî qebûl nekin em derbas dibin û çine bernama çiye mijara xwe dinê mijara me dinê Tirkiye bê teror çerçeve yasa û bi xwe re çitîne gelek cara me behsa wî kiriye van ha hêdî ew tiştê ku niha di nav van da tê ew kirin ew yasa ku dibêjin çerçeve yasa ew hêdî va diyar dibe ewkê wî dertên ortê ka dê çi bike bi ewkê me tiştê ku heta niha em ji raya giştî ji ewkê çiya ragihandinê em ew bûne di nav çarçova wan da bes rehabilitekirina endamên PKK'ye ne rehabilitekirina wan e çawa bi Tirkiye ve entegre bikin qanûnê wisa dixwazin derbixin yekê jî divê ku di hepsê dane belkî ku niha heta niha razan ku cinayet nekirine ya jî çi nekirine li gor gotina wan hinekî cezayê wan kêm kin wana berdin ya jî ew ku niha li çiyê nehê gerîlane û bêjin ku were ispat kirin ku heta niha şer nekiriye esker nekuştiye ya jî çi nebiye ji bo wana ewkekî rehabilite werhasil tiştê ku tê axaftin
مثلا وەکو لانسا kirine ji bo çareseriyan pirsa Kurd e ya jî ji bo aştiye ji bo nizanim çi ye ona hemî li derekî xuya dibe û va hêdî hêdî dertê ortê ku tiştekî wisa tin e û ev çerçeve yasa her wiha entegrekirina gelên Kurdistanê û netewha Kurdistanê ku ji ortê rake bo Tirkiyeyê ez ê zêde dirêj nekim dîsa ji te re bêlim ji ber ku tiştekî nû ku me lê zêde bike ew e ku çarçove hêdî hêdî diyar biye û dixwazim vî demê hay nêzik da jî êdî heta ku parlamentoya Tirkiye bikeve tatilê dixwazin heta ew çax qanûn manûn yasa ya jî çê ew bibe ji bo wan dayne ku hinekî ji bo wî û dixwaze dîsa AKP û ewkê dixwaze MHP dixwazin ew bikin ji bo helbijartinê ji xwe re bingehekî ka carekî din ku Erdogan be Serokkomarê Tirkiye bingeha wî jî çê dikin kerem ke. Ya ji roja ewil heta îro me tiştekî me gotiye li ser vê prosesê vê pêvajoyê ku Tirkiye wek Tirkiyeya bê teror nav dike tiştê ku me gotiye yeko derketin holê û rast derketin ne tenê em ê ku dijî vê prosesê bûn vê pêvajoyê bûn tiştê digotin rast e yek serî da jî me digot ji bo Kurda tu tiştekî tuneyî tiştê ku heyî ji bo Kurdan bi riza xwe bi Tirkiye ra bi dewleta Tirkiye bi civata Tirkiye û bi Tirkiyê ra entegre bibin tiştê ku ji bo Kurda heyî vekirî ev e du tiştê ku ji bo Kurda heyî di vî projeyê da Tirkiyeya bê teror da yek PKK bi wî awayî nav dike rêxistinekî terorîst e û ew meselê vê hal bikin ewa terorîstiyê ne tenê PKK ê ku dawa heqê Kurda dikin dawa Kurd û Kurdistanê dikin û heta milletê Kurd wek potansiyel terör dibîne ew proje ew pêvajo ew tu ji bo Kurda heyî ji bo PKK jî tiştekî tuneyî yani qet nebe hêvî hebû zêdekên hêvî hebû ku hinek çewra da hinek kadroyên Dem Partiyê derkevin wek Selahattin Demirtaş wek Serokê Belediya Diyarbekirê Selçuk Mizraxlî û hinek kadroyên din û qismen jî ê PKK bên berdan di vî noxtê da jî zelalî tuneyî dîsa dihat ew kirin ku hinek derdora da hêvî kirin ku yani evê PKK pêşî vekin ên ku li Çiyayên gerîlanin hinekenin werin civatê da bi rihat ew bibin ew jî tuneyî berî her tiştî ne pişmanlik ya sasî ye ne af e û ne jî ev e wek werin xwe teslîm bikin wek evên ku sûç kirine wan terbiye bikin heta ji heziriya rehabilitasyona derûnî psikolojîk dikin ku wan rehabilite bikin wek bi onûra însana ra dew dike heta wê noxtê wan mixetab digirin û ji bo kadroyên ku ên Kandîlê hinek tuneyî ên ku muebetên dawa PKK da ew jî nakevin ber kadroyên ortak kesîm û ê ku Çiyayê bûne tu tiştekî sûcekî ew nekine kuştum tiştê wan da tuneyî wana werin xwe teslîm bikin û biat bikin dewletê ra ew jî ji bo milletê Kurd û ji bo hemû Kurdên welatperwer
و به طیبت جی جبو این کوچیا امری خو جوانتیا خو هر تشتی خدا پشتی ساعت شوندا به اونور آوان را لیستنه تشتکی تونهی و یک نقطه سر زیده بکن ترکیه وی پروژه وک نمونه نشان داده دبیجه دنیای دا هیری سرکفتی هیری باش هیری به اوک و دمشی هیا آنها او پروژه و نه ایرلاندا نه اسپانیا باسک نه آفریقا باشور نه دریدی دا نه لاتین امریکا دا وانا در باز کریه بیجه او جی مانیپولاسیونه که پر مزنه ام دزانن که ایرلاندا به لحواتنا ایرلاندا و انگلتری گلک تشت هاتن گوهراندن زمان ایرلاندی هاتا قبول کرن پارلمنتو هاتا آوا کرن قبول کرن هر دو دولت وک دولت بون گارانتوره و لحواتنی انگلتری گل قانون هاتن گوهراندن حقوق انسانی دموکراتیک هاتن گارانتی کرن لافریقا آپارتاید کت زاگونه کی آنها کی نو قبول کرن و اقتدار کت دست خلقی بیاوی لباسکه پارلمنت و باسکه وک رسمیات قبول کرن زمان باسکه وک زمانی که رسمی پرورده فرمیات قبول کرن و مالی سربستی آوانات قبول گلک تشتی لاتین امریکا جی او مانیپولاسیون جزبر کو زیده نخواست ویا بیجن و او پروژه نتنی جبو کرده یعنی هنک در دورا دیسا ایوی دکرن کو بلکی ترکیه دا پیشیا هنک اوین حقوق دموکراتیک زیده ببن پیشی اوان تشتان جی وکه او جینه تشتکی دویواری دا جی تونهی اوین ترک در دور دموکرات کسین ترکا دا جی او هیوی اوان نمایی دو واری دا نه واری دموکراتیک نه جبو کردا نه جبو پکا کلیا بخور به کرتی و کرتی تشتکی تونده یعنی بله نه دوی پروژه دا وقت وقت جناب تجی باس کرد بس او کادروین کو او بیجن جزای 10 سالی خوارنه یا زیده تر خوارنه و به اندامتیا ریخستنا ترور و هر وا پروپانداوی اکو جزا خوارنه جبوان انفاظه کیته او جی بیجن 4 سال یا جی 7 سال لگور جزای وانه اوی هر دبن چاپ دیریه دا وانا بردن بچن وک هفته جارکی یا 3 روز جارکی بچن امضا باوجن وانا لبرن و هر وها جبو اوی چیه جی دیسا او که وساته کتورن دیسا او که چاپ دیریه دولت دا و هر وها داخوازه جی اوه کو اوانا جبو دولت جی کار بکن یعنی مثلا انتگراسیون دا مثلا نهیشتنا حش نتوی دوی داجی به ترکیه را کار بکن اواجی اوکی پروژه کی وانایه تشتکی که آنها زیده وقت جناب تجی گو اوا سال و نیوه که هم aynı تشتی دویجن که دویجن دوی پروژه دا جبو کرده تشتکی جبو برجواندی ها کرده تشتکی تنه عکسوی جبو تنبون و نهیشتن و انتگره کرنه کرده لجواکا ترکیه همی کار جبو وی تکرن اما بخواجی نا اثبات بیه که هر وسانه درته ارته دورده تخوازم تشتکی دم بیجن بالامه کشان او گروبا که CHP قطیان ایرو روژا لوزانه پارتیا خواه اعلان کرن اما دهشمندیا ام بخواد اوسای تشتک چه بو که دبیجم CHP چوا بیجن پارتیه کی دولت بو و حتی ناهیجی وک ای دولت پاراستنا دولت جوید هاتا حساب جوید هاتا پرسین هر تشتکی اول پیشی همه تشتی بی ایرو اف پارتیا کنها جوی قطیه یا گربا که جوی قطیه یا به نوتو یکی وکیلا روژا لوزانه چارکی دن
خو اثبات که کو پارتیه کی دولت کو تو او کی وی دموکراسی تنه هر وها وک منتالیته وک عقل وک او جوی شش دیریجن روژه کد گوتن جهپ جوی پیشتر تشتکینینه خوانوت که ام بنرن چواد وک جناب تا اگر تشتک خوازیل سر بیجی اگر نام در باز نه والله از چه بیجم رسما Lozan'ı fotoğrafı kuşandı bun. İsmet İnönü, Lord Curzon, İngiltere, o Chamberlain, o Baver Nevedi Roosevelt bu ki bu. Dve dere da İsmet Paşa bu. Yani heku Lozan'ı da evdim nişan imza kır. Şu avakeri CHP bu. Normal ku CHP bir roje bi taybeti ve bi zanebun el bijartiye. O bu me her duji küçük reşin. tişteki xaribine na. Na o küçükün şu Kılıçdaroğlu vekvi ku dersimi de Alevitiye da ku civata Alevitiye ten avetin ya jî dûrketin bi sûcekî axlaqî be, civatî be ya jî ti be civara dibêjin düşkün. Şu Kılıçdaroğlu düşküne û ew ê dî jî Kemalîst e küçük küçük çi reşe çi spiye yani. Na axir ew ki xwe îspat kir ku di roja Lozanê da xwe îlan kir ew ki xwe îspat kir ku partiyekî ya jî siyasetê ya jî bêjin ew kekî îdeolojiyekî çewakî ye ji bo wî bala min kîşan ji bo min got em li ser wî digotina bikin elbet wek mentalîte wek ewk ji İsmet İnönü ya jî ji CHP ya jî Mustafa Kemal ew kî wî cuda nîne û eva jî xwe îspatekî nû bû min dixwast ez behsa bikim ku eva îspata wî bû ku roja Lozanê xwe îlan kir. Belê tiştine em derbasê xala xwe dinê dibin şerê Amerîka İran û nasekine û şer heta ku me gotiye belê em dibînin ku eva 13 roja piştî 28 Sibata îsal ku dest pê kir heta nava çend car her şerkirin û sekinî şerkirin û sekinî lê eva 13 roja ba awakî din şer dest pê kiriye bi rastî her şev Amerika lê dixe û İran jî lê dixe İran îro pergala xwe zêde kir êdî divê ew ciyên ku ew kên Amerika lê hebûn divê Amerîkî ji wê çûne nav ciyê xelqê da di nav xelqê da cî girtine divê em li wan dera jî dixin û em ji hava dibêjin bira xelq 500 metre xwe ji wan ciyê wan dûr bisekinîne eva ew kê Îranê ye lê Amerîka jî hema bêja roje 20-15 ciyên stratejîk ê Îranê dixe bi vî awayî şer êdî û İngiliz jî hêdî va ew kê gilopa kesk nîşanê Amerîka kirin va tayarê xwe û ew kê xwe îzindan ku bikeve ku Amerîka bi kar bîne were ji bo şer dewam dibe di nav Îranê da jî nakokî heye di nav rêveberiya Îranê da nakokî dibêjin li gor agahiyên medyayê nakokî hene lê ew kê aliyê pastaran aliyê ewk bi ser ketiye û ew bi rêve dibe heta kengê dikare bi rêve be nizan lê bi qasê dîse ku em dizanin ji ragihandinê rewşa xelqê aboriya xelqê û tirsa xelqê zêde bûye nav Îranê da çi qasa dikare bidomîne ew alîkî dine lê li nav Amerîka da jî dîsa do pêr di nav senatoyê da nîqaşê wan hebû ewa ji bo vî şerî daxwaza perek kiribûn nîqaşekî wan hebû lê li aliyê komarî çiye aliyê demokratan dibêjin tu planekî tu projeyekî ji serî da êvî şerî tune ji bo wî Trump her têk diçe welatê me prestîja wî dişkê û ciyê ew qesa mesref dibe eskerê me dimirin werhasıl
ئەوانە لە دژ دەرتن و کۆماری jî piştgiriya şerê vî şerê dikin û daxwaza perakirine duî ewkî de bi rastî nîqaşên zêde çêbibûn lê dîsa jî va diyar e ku wî pereyê ji bo wan terxan kirine dê şer dewam bike êja me gotiye heta ku anha hê ewkî wî kevşnîne yani heta ku çi ye ya dê yek destê xwe serê xwe dayne bêje temam her tiştê qebûl bike ya jî her du alî jî bêjin wela em viya nagîjine cîkî em ê li hev bikin bi awakî em ê li hev bikin lê heta wê ye êca kîja ji wan e em anha ez bi xwe ew nakim nikarim tiştek bêjim keremkî Yani rastî heya anha yani çend roj berê jî navbera Amerîka û Îranê da ne meriv dikare bêje tam şer bû ne jî aşitî bû û ne jî tam agirbest bû yani her dualî jî bilhassa Amerîka û Îran İsraîl ez cuda dikim bi rêyekî dixwastin ji vê meselê ji vê evê xwe xelas bikin Îranê da ên sivîl qeradê sînin ê ku hikûmetê danin em bêjin serok û wezîr e wezîrê karûbarê derveyî û ê wiha wana jî dixwastin loma ew mutabeqat çêbûn ew çêbûn lê wek me got ji ber ku ne tam şer bû ne tam aşitî bû ne jî agirbest bû mutabeqat zî ser neket Îranê da te nîşan kir guherandinê mezin henîn nav Îranê da Îranê da anha fiîlî iktidarekî dualî heye îkilî iktidar dibêjin heyî û fiîlî iktidar ketî destê pastaran û radîkala û evên dî wek teslîm girtine resmen teslîm girtine û heta bi îxanetî sûcdar dikin dünya di cenaza merasîma cenaza Ayetullah Xameneî de dît ku êrişî wezîrê karûbarê derva û reis Cumhurê Îranî kirin yani heya wê noxtê bi îxanet sûcdar dikin anha şer dest pê dike li gor qeneta min anha şer nû dest pê dike û ji vî saetê şon da carekî dî wiha wek ara çareseriyekî wek tiştekî wiha zor e yek lazim e yekî ew bibe Amerîka jî tuş bûyî û Îran jî dibêje wek bi gotina me Kurda ya herro ya mervo ya wek me dibe û vana ê ku rejîm diparazin ne ku Îranê diparêzin ew rejîm diparêzin dibêjin çûna rejîm çûna me yê çûna Îranê ye nabêjin rejîm bikeve bila Îran ciyê xwe da bimîne yani ew şîa radîkal xet viya dibêje loma jî ew ê şer dijwar bibe firehtir bibe ji anha da şer bûyî şerê navçeyî şerê rojhilata navîn ê ku fiîlî nav danin ê ku îndîrekt nav danin dewletên Körfezê êdî fiîlî nav danin heya Suûdî Arabîstan êdî her kes tarafê xwe fiîlî belî dike sahayê da belî dike ne ku wiha bêje ya erê em şer naxwazin ew bêjin û ew wek hêdî ber bi şerekî şîa û sunniya jî diçe dünya naxwaze viya bêje lê rastî ev e ku şer ber bi şerê şîa û sunniya diçe û ji bo navçeyê tiştekî nûyî tiştekî pir xeter e û ew ê çawa bibe ne ew be ew ê gelek dewletên dî fiîlî wî şerî de cî bistînin
یک جی تشتی کو بالکشه ایران پیچکی به مسافه ای tabi sebebi wî henin yek dikare sebeb ew be ku İsrail serî da digot Amerîka ra ya bi vî awayî lavakirin û nizan li hevhatin û bi Îranê re nabe me gudarî bikin em lêxin baş lêxin ku İran teslim be mecbûr bibe ya na bi rên işte dîplomasiyê bi mutabakatê û tiştî wa ew mesela hal nabe û İsrail heq derket di vî nokteyê de wiha bû ana İsrail dibêje madem ku ve gudariya me nekir ka hûn yekalî dewam bikin belkî di yedekê de İsrail di yekalî dewam bikin yek ew sebebe yani waya em bi heq derketin a duya jî li ser İsrailê ne tenê welatên Müslüman İslam'da tepkiyekî mezin heye. Mesela Hamas Gaza bigire ana jî Lübnanê tiştê ku dibe nav welatên Müslüman xelkê Müslüman hatta dinyayê da Avrupa hatta Amerika reaksiyonekî mezin heye. Amerika û İsrail dixwazin hinekî İsrail piçekî dûr bisekine. Zêde reaksiyon tepkî ji wara jêra neçe lê wek Trump got rast e em kengê bixwazin İsrail ew beşdar bibe wek navbera Amerika û İsrailê da wiha zimnî li hevatinekî heye dema wî momenta wî hat İsrail jî tevî wî tiştî bibe lê şer nasekine şer wî dijwartir bibe û heta ku rastî İran serê Îranê li kevirê nekeve ew pastaran darben nexwin nabe ew bi xwe bi hejmara xwe bi coğrafya xwe û bi şantaja Hürmüzê heya anha dibêjin qîme wiha ye li heta noxtakî ye û dinyayê da jî hinek dewlet mecbûrin safê xwe belî bikin wek te jî got İngîltere êdî ve û mecbûr dike ew şer eger bi dîplomasiyê hal nebû di sahayê da di qadê da herkes ciyê xwe bigire yanî û şer firehtir bibe. Ne dizanê İngiliz û ji xwe ji wê ewkê xwe tevkişandiye bêjin karmendên di konsolosya xwe da hemî jî Îranê derxistiye berê da çiye Fransa jî derxistibû Almanya jî îro bang dike ku hemî karmendê wan û çi hemwelatiyê wan li Îranê hebin hemî ji wê derkevin li gor agahiya jî li gor ewkê ku em ji medyayê digirin hêdî Amerîka û İsrail jî pêra hêdî amadekariya êrişekî li ser riyê zemîn li ser riyê erdê dikin. Yani wana anha di nav xwe da ew dikin ku bi vî awayî dê şer zêde bidomîne. İran zû bi zû nakeve bi şerê hewayê nizam bi teyare û dron û mûşeka lê dixwazin amadekariyekî ji bo ewkê bikin. Çiye ji bo ser riyê erdê ku êrişê Îranê bikin. Di vî warî de hinekî ew hene sinyal hene çi qasane meriv nikarin ha zêde ew bike lê Îran jî viya tê gihîştiye ji bo wê ji bo xwe hedef ewkê dibîne hêzên Rojhilata Kurdistanê hêzên Kurdî ji bo xwe hedef dibîne ji bo xwe ew dibîne van demê hay dawiyê bi rastî hema bêje her roj êrişê ser baregehê wan dike di vî warî da ewkekî heye û her wiha çiye partî û rêxistinên ku di nav hemahengiyê dane li ê Rojhilatê Kurdistanê vî dema hay di rojê hay dawiyê dîsa civînekî çêkirine di wê de hinekî tişta ew kirine û ewkê xwe jî îlan kirine carek din ewkê xwe daxwazê xwe îlan kirine dibêjin em ji bo
ماف و نتوه کردستان بهورانه و یکیتیا مجی پیوستیا وی تشتیه جبو وی تشتی پیوسته و حتی او که ما چیه ولات ما نگیجه ما فخواد ده یکیتیا مجی و ها بدومنه یعنی اوجی سینیالکیه که اگر سری لکردا بخن کرتا باورا دبیجن دبی ستاتیا ما کش بس ستاتیا ما او ببه آلیه دنه دا براستی اف پشک کنگ دیجه ترکیه از وی نزانم حتی ها ایران و ترکیه برانبری هف نبونه و بیجن هرچند انجیرلی کلویه و نظام او کلویه حتی ها جبر او که ناتوی نهاتیه بکارانین گلو دی پشک بکبه وی درجی یا جی ترکیه چقاسا خودکاره جوی دور بگره او جی نقاشه جی او که بردوامی و اسرائیل و جناب تجی گوت آنها وک زمینی خو پاس وک شاندیه لی دبنی داجی آمده کاریه کی مزند که خود بجد آمده کاریه کی مزند کم جبو سبروش شرکی به ایران را وکی دن لدولت اندنجی هدی وک جناب تگو دی او که خو آلی خو دیار بکن و هر وها لگور بیان ترامپ روسیا و چین و درندن سوزدانوی و چک او کن عسکری ندن ایرانه نفروشن ایرانه او چقاسا راست ام نزانن لی او جی تیگو تنه که اوانا جی هدی اگر وسابه اوانا جی هدی رید دن که ایران وره گوهرتن کامله بنیرن تشته که لیزی دبکم تنهست بله Yani mesela Türkiye'de çend işte beje yani Türkiye tabi beni de rasti çi destê wan tê dike wek hemû parçeyên Kurdistanê de ji bo Türkiye berî her tiştî mesela Kurd e û Kurd tu tiştekî dest nexînin wexta ku li Sûrî bû rojava bû ve şerê Amerîka, İran û İsraîlê da jî hemû siyaseta Tirkiye li ser ev be ku ew bû ku nebe ku Kurd ji vî rewşê سود ورگرن sud wergirin û tiştekî bibe û we dît Vezîrê Derva ê Tirkiye Hakan Fidan eşkera kir û İranê jî eşkera kir daha zor a rastî İranê Vezîrê Derva İranê Arakçî got Tirkiye pêşî girt ku Amerîka Kurda çek nede Kurda û Kurd dest bi tiştekî nekin Amerîka Tirkiye Amerîka got ku ji bo me mesela hayat û mematiye hatta sonra û yani serviya Amerîka ava xwe guherand û eger İran wiha fireh bike êrişî em bêjin Qibrîsê bike Yunanistanê bike ku ew jî hedefê dayî ya ji dîrekê İngîltere ku heta ana nav şerê danine wê çayê şer dibe şerê NATO ku gor madda pênca a NATOyê em dizanin wexta welatekî êrîş were ser endamekî NATOyê ew ê dinê mecbûrin piştgirî bidin wî welatî aha wê gavê Tirkiye mecbûr e ku helwesta xwe wiha vekirî diyar bike yani ya bi NATOyê re be û tabî bi ew ê re Amerîkayê be û ew qasdî jî İsraîlê bi İsraîlê re be ji ber ku wek koalîsyon e ya jî ew ê bi İranê re be nikare derva jî bimîne wê çaxê Tirkiyeyê de ev e Tirkiye asê xwe da hem sud werdigire ji vî evê hem jî rewşekî xirab dayê yani ê bê çawa bike û her halî da
ji bo Kurda İran weherandinek muhtemel heyî û Kurdê İranê rêxistin Kurdistana Rojhilat di wî baweriyê danin û dizanin û ew ji bo Kurda tiştekî ew ê mihîm be, belkî pêşiya Kurda carekî dî vebe. Em ê derbasî mesela êrişên li ser Başûr bibin tabii. بله کرم کی Ya wexta meriv mêze dike bi taybet ji 2018 vir da İran hem direk hem jî bi wekîlên xwe ew hêzên ku wekalet ji wara dike İran proxy ku li Iraqê da Heştî Şabî ye, li Filîstînê Hemas û Hizbullah û Lubnanê û Yemenê da Hutsînin û hinek rêxistinên dî jî anha êdî hezirkirine derdikeve îlegal bûne. Bi wana êrişkirin ser Kurdistanê du tişt balkêşin. İran rast êrişî li ser sazgeh û dezgehên Kurdistana Başûr nekiriye wek baregehên Amerîka behane dike û ew dike yek du tişt ew kiribûn wek bi ew ê îtham kirin gotin ew ajanê İsraîlê bû li Erbîlê vîlakê li malekî xistin erê dervê viya rast ciyekî hedef negirtiye li ew wazîfe ew rol Heştî Şabî girtî ser xwe. Ana İranê direk li ser partî û rêxistinên Rojhilatin viya eşkera dibêje û armanca wan jî ji Kurdistanê derkevin, Kurdistana Başûr hikûmetê partiyên Başûr mecbûr bike ku wan derxînin ku tedî di evê da jî derket, di masmedyayê da jî derket ku Bafıl Talabanî çûyî Arnavut ku wê dirê ji bo Kurdên Rojhilat partî rêxistinê wan kampekî vekin çava mücahidînê xelq bi vî awayî şandin. Arnavut û hinek welatên Ewropa dîkirin bi vî awayî Kurda ji wê derdixînin û bo wê armancê em dîrek wan hedef digire hem hikûmeta Başûr li ser hikûmeta federal a Başûr ew dike zor dike û aliyê dirê de jî proxyên xwe Heştî Şabî xistiye devrê. Ev dîrek dezgehên Kurda hedef digirin û balkêşe ku êrişê wan bi dron, füze hemû ji nav Iraqê dibin. Bêtir vana ziyan dayê Rojhilata Kurdistana Başûr dezgehên wê dirê û balkêşe ku rejîma Baxdayê tu helwestekî xwe eşkera nekirî û tu gavekî navetî û nabêje ev tînin ku belliye ji kî derê tên û çawa dibe ev hemû Heştî Şabînin û Heştî Şabî tehlûkekî pir mezin e ji bo statûya Başûrê Kurdistanê ku eger tê bîra guhdarên me jî temaşawanên me jî wextekî Serok Berêz Mesûd Barzanî wiha gotibû ji bo Heştî Şabî dema şerê Daişê dahê. Gotibû erê anha dibêjin Heştî Şabî ew dijî Daişê şer dike wiha dike lê ji bo Kurda pêşa rojê da Heştî Şabî ji Daişê wê xetertir be, tahlûketir be. Eynî wiha gotibû. Ta wê demê de gotibû. Bi rastî tahlûka hêrî mezin ana Heştî Şabî ye û İran şerekî sîmetrîk
داجو هم به امریکا و اسرائیل شر سیمتریک چیه و دا دو طرف شر دکن یک طرف به تکنیکا خو به عسکری خو به اکونومی خو به استخبارات خو پر خورته آلی دی قلسه لهنک avantajی وان هنن وان avantajا کارتین مثلا ایران چه avantajه یک وان پروکسینن یعنی وکالت gücünün دو جغرافیا خوا سه پروکا دکه کو شر سر اردی ببه جبو وان مرنا انسانا نمیمه اوی کارتینه هرمز وک سیمتریک اوی کارتینه دیسا نکاره تیارا راکه نکاره وک اسرائیل نقطه امریکا نقطه اپراسیون بکه لی بدرون بفزه به اوا هدفا دگره yani ev simetrik şere hemberi kurda وان تشتان به طیبت کارتینه هشت شابیه فزه و درونون و او تشتانن لوما جی باشوری کردستانی براسی دبن خطریه کی مزندایی یا ایران باشوری کردستانی وکی اوا امریکا دبینه yani ارد امریکا اسیا کد دبینه یا او هیا درجه کی دی امریکا هزیوان و دری هنن اری هنن و آلیه دنی دا ایران چه قاس با امریکا را شر دکه اسرائیل را شر دکه متفق وان را شر دکه دولتین که کرفزی را füze و drona davêje lê esil ji hêzên Rojhilata Kurdistanê ditirse. Eger valatiyekî çêbe, eger konjektûr bêguherandin Amerika here hereketekî bejayî dest pê bike jî qasê Kurdan nine. Yani zor e. Lê Kurd weta jwara fırsatekî çêbe, valatiyekî çêbe karin rolekî mezin bilîzin û danê îsbatkirin. Loma qasî Amerika hêzên Rojhilata Kurdistanê ji xwe talûke dibîne, loma bi taybet wan hedef digire û mixabin wek me got Bafil Talabanê ya jî Yekîtîn Niştîman tekzîbekî nekir. Ew xeberên wiha derketin ku bi Arnavutî ra danûsandin kirine, nekirî Bafil Talabanî çûyî neçûyî tu tiştekî negotin yani ya erê rast e ya jî dereve tiştekî wa ew jî balkêşe. Ez hêvî dikim Başûrê Kurdistanê û hêzên Rojhilata Kurdistanê neyên provokasyonê şu İran vî tiştî dixwaze lê de dawiyê da wan mecbûr bike ku çawa dewleta Tirk Kurd mecbûr kirin mesela Şêx Saîd da mesela Dêrsimê da zûdan teqandin xeteriyekî wiha heyî İran Kurda provoka dike ku di şertekî wiha da bêwext dest binin bavêjin çek û tiştekî bikin ew jî xeteriye. Heta îro hêzên Rojhilata Kurdistanê bi aql selîm hereket kirine û tiştekî nekirine ew helbesta wan ew siyaseta wan rastî jî rast e û me re gerek teqdîr bike. Bele. Ew kê Îranê da hewlêr û Silêmanî tenênînin mesela çend dron nêzîkî sî û sê heb dron ya jî mûşekî wan ser Duhokê jî hatiye ew kirin her wiha li ser Helepçe jî hatiye avêtin. Yani bi giştî çar ew kê parêzgehên Kurdistanê Başûrê Kurdistanê hene êrişî her çara jî kiriye heta nêzîkî 940 dronan ya jî mûşekan ew kiriye. Elbet di navan da êrişî hêzên ya jî kampên ya jî xelkên Rojhilatê Kurdistanê ku li wê dimînin ew li wê dimînin êrişî wan jî kine li aliyê din êrişên der û dorê din Başûrê Kurdistanê jî kirine. Yani ew behana ku ew dibêjin işte nizam eskerê Amerîkî li wê ye ya jî hêzên Rojhilatê Kurdistanê li wê ne ew tenê ye bi giştî tirsa wan ji Kurda ye
که وک جناب تاجی باس کرد و دره وک بارگه کردستان باشوری کردستان همی وک بارگه هکی امریکی دبینن جبو ویجی چاوش دستی وان بی و قصه اوت کن للویا وک جناب تاجی بید او کر هلوستا دولت عراقي او كنينه يعني دولت عراقي حتى انها بجدي لدجوي تشتي درنا كتيه بيش مهكي بو 15 روز بري دهفته بري قوتن رشت كي نظام تشت كنا ويريشي كوات نسر لبشتي في هفته هاي الداوية اندامي كوميتي اولهي و باراسني يا برلمانتو عراقي ديار مفتي رادجينا دبي عثماني كردستاني ندبل كنترول عراقي تاعي يعني دبيجن ويدري او كي دنا كنترول مدني وقت كنت او كي دبي او برشكي عراقيه لدبي وارده دكارن او كي وساجي بيجن كنترول مدني جي كي سر بخويا ام قارشي ويجي تكلي ويجي نابم وتكارن وساجي بيجن ل تشقاسا راستا يعني تشقاسا گنجاوه لأوكيه للسياسة ويدريتي أو جي نقاشية البته كرد فيها تفد بينن هم الباشوري كردستاني هم دبينن سياسة باشوري كردستاني فيها دبينه وهر وهر رجلات كردستاني جي فيها دبينه وجناب تجي قلت حتى انها بعقلي سليم هاتنا تفجريانا جي بيدا جي هيفيد كنكم وسانه او تشتي كنت باسكر مثلا بافل نينا باسا قباط تكرن قباط دبيجن تشيه لي كا تشيه نتشيه براستي او كنينه دبي اگر او بد به باشوری کردستان ویا اشکرب که یاجی او که بکن و یکی تیجی اگر راسته دبي جبو ویا یا تکذیب که یاجی بجاری یاجی قبول بکن اواجی تشتکی نهینینی نه در که به ورته و شرطی نامینه او قصه او کنینه شر ایران و او که دی بردوام به اجا حتی کنگی بردوام او جی او کنینه لیکو حتی که بردوام به باشوری ولاتی ما دی بن وی او که دا باندوری دا بمینه که دی چقاسات کارن خواه بپارزن چقاسات کارن او بکن او جدي من لسر سياسة ما ولسر دانوستاندن ما وهفكاريا ما كان بنرند تشاود بله يعني چند دقیقه وقتی ما هی دخوازم چند نقطه بیجم يعني آنها شر چقاسی دجوار ببه عراق وك اوكي او قصد وك جيك استراتيجيك جبو هر دو عالية جبو ايران جي جبو امريكا جي ومتفقين امريكا جي انا عراق يعني جبر او امريكا كنترول امريكا فيلي او اخو بلي نكريه يعني طرف گریا خوش بو ایرانه لی بنیدا براستی دانستاندن ایوان به ایرانی را و ام دزانن که حتی آنها حتی بجارتنا سروکوزیر و سروکومار و اوه به او ایرانی که بو فیلی هیچ بین کنترل ایرانی دایی نقطه که مهم و تثبیت که مهم اوه که اگر شهر و بر بویاد چلگور قناتا ما وک شر شیعه سنیا رنگ کی وها بگره عراق خو اشکرا بک يعني مثلا شیعیتی لهر دريدا قاسي كو ام فهم دكن جوي زيادة تر مهمة جبو شيعة يعني أنا شیعه کرد ولات عرب دانش سعودی عربستان بگره یمن بگره حتی کویت قطر بگره حتی عمان بگره و دراجی هنن وش خو عراق آنها دستلاتدار شیعانن و هیری زندی هشتی شعبیه این کو گریدای ایرانی و پروکسی وان کو داربه نخوریه کو زندیه
ایکو خو روز به روز به سلاح نو به فزه و درون و به اوی حتی ایمالات خانه چه که حتی او بخو ایمال دکن یعنی لسر آخا عراق درونا و حیا درجه که هنه چشت فزه او بخو به آلیکاری ایرانی چه دکن ای ببه قادا شر یعنی وجبو کرده او مهمه هم مترسیه کی مزنه هم جی دکاره بخوراش بو کرده فرصته که نوجی بینه کو او زواجا بدل کو روژا کو صدام کتی نکتی کرد و بادا وک فدراسیون به هورانن تو تشتکی پیک نانینه وک زواجه کی بدل مجبوری هفو دومانه دنیا وان مجبور کریه ev êdî derekî da biqet yani dikare ev rêjî veke dîrok gelek cara hem firsatên we hatîne millettekî ra hem jî xeteriya bi hevran her du nav hevdanin lê em dizanin ku Kurda bêtir di şertên ku wiha şer da wexta kaos çêbûne wexta tevliyeviyê mezin û walatiyê mezin çêbûne hinek tişt destxistine hêvî dikin ku tiştekî wiha be wek Amerîka û hêzên dinê jî ê Rojava jî êdî ewa xwe belî bikin ku Kurd bi rastî müttefiqin ji wara ya jî nehevin carekî dî tenê bihêlin ya jî nehêlin Iraqê de jî ber bi viya diçe û heştî şabî bi rastî mere hesabê wan bike talûkeyekî metirsiyekî pir mezin e ji bo Kurdan. Belê. Gelek spas. Em derbas bin çend gotineyî ser Rojavayê Kurdistanê bikin û derbas bin. Li Rojavayê Kurdistanê tiştê ku niha dibin ya herî ku merve ew dike ku xelqê ji ciyê xwe koş kirine ewana hêdî hêdî diçine cîwarê xwe her çi qasa tengasî hebin malê wan xirabe be birçî bi nizam çi bin lê koçberî diyare ji hemiya xirabtir e ji bo wî jî ê Efrînê hetana nêzîkî 11-12 hezar malbat çûne bi cî bûne ve serê kaniyê û derên din jî vane hêdî hêdî diçin tiştê ku niha dilê merve xweş dike li Rojavayê Kurdistanê ew e lê li aliyê din tiştê ku mervan نرحت شید که براستی جبو وکی دگوت باست پیشیده باست کرن حکومتکی نه مرکزی یا جی مافی کردا برجواندین کردا نها مرف تو تشتکی تیدا نابینه تو تشتکی تیدا نراسته کرد ای بیر هنک ریخستن او تکن دعوت کن یا جی خبر دنظام چتکن لی دل پراتیکی دا دجیانی دا وسانینه مثلا وکی یکیتیا نتوه بحثا پیشاروژا جبو پیشاروژا سوریه کنفرانس کیت که دوی کنفرانسی دا یک گوتنه کی لسر کرده یا جی کم نتوه تنه که چوا و داره دابین بکن چوا روشا خلقی او کن چوا دولتن او بچن لوی تجارت بکن و فلان و بیوان بحثا وان تشتاک کرنه و هم دزانیم که ماکرون چند هفته بری چی بوید دیسا لوی قد بحثا کرده نکرو و تو کرده رازی دیسا هفته نکرو لی یه هری گرنگ پیام مظلوم عبدی ایکو 3-4 روز بری نه دویجه او سیستم حتی ها که مبره و دبر او ایدی نمایه ام ایدی دناو انتگراسیون اکی سوریه دا اما دو زخوا لوی بمشینن اجا دو زمان لوی چیه دمشینن ام نزانن لی بقاسی که دیار دکه او تشتین که لترکیه دبن پکی که لترکیه دکه آنها لروجاوای کردستان جی آلیه ریوبریه خسر یا جی پیاده و او که دن آلی گریوان لروجاوای کردستان پیکته از هیوید کم یا جی ام هیوید کم که پارتی و ریخستنین دن آلیین سیاسی و کسین براستی نتو پاریزین کرد
ئەوێ کو هشمەندیە کوردی لەسەروان هەیە بە قاسێک کو دikarin mafê xwe netewî mafê xwe ziman mafê xwe çandî li wê biparêzin dê baş be ez bawer dikim hevalê min ji ewkê ket ji bernamê ket ewkekî înternetê ye lê ji vî ew ê nikaribe were ez dibêjim em li vir bernama xwe bi dawî tînin bînerên çarpel medyayê heta niha ku gudariya me kirine û her wiha hevalê me di rejiyê de ku heta niha ewkê me kişandiye Kekselî minê bername temam kira vay tu hatî nana ez ji evê ketim tu ak bike teva bike na temam yani gotinek te eger tin el ser rojavayê Kurdistanê temam spasiya te dikim spasiya ozan dikim û temaşewanê me dikim mala wan avan belê temaşevanên hêja bernameyekî min ya me ya çarpel medyayê panorama çarpel medyayê li vir em bi dawî tînin heta bernamekî din hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we şeva mîne xweş jiyanek xweş